Eniya şer navbera Efrîn û Ezazê. Gundê Qestelcindû yê xelkê Êzidî bûye eniya şer navbera herdu bajaran. Ji demekê de şerekî rasterast navbera YPG û hêzên li Ezazê bi cih dibin derneketî. Lê her tim rewşeke awarte li vê derê heye. Tepê Qestelê de ev Ezazê herêzê Ezazê ye. Ev jî ev gunda girêdayê Ezazê navê wî Merîn e. Mermiya davêjin me wek êrîşeke ser Kurda didin meşandin bi hawên bi mermiya. Şervanên YPG di amadekariyê de ne. Li nêzî muziyên YPG kêmî 300 mîtr çeperê Cebhat Nusra û Ehrar Şam tê dîtin. Di navberê me û Qestelê de Ezaz e. Di milê Ezazê de sînorî Tirkiye heye, hem sînorî Tirkiye heye hem Ezaz heye. Di vî tepî de Cebhat Nusra heye. Hin alên gênde hene, hin dîmen hene, hevalka nav bikin û meselen alê gênde ser vî milî hene, li vî milî hene. Û di bin navî Cêş el Hur de çeto derbas vî milî dikin. Bi xwe giştî Cebhat Nusra ne, ne Cêş el Hur tê tune ne. Li gorî fermandariya YPG rojane di deriyê Bab es-Selamê re tê dîtin çawa çekdarên Îslamî bi çekên giran ji aliyê Tirkiyeyê derbasî Ezazê dibin. Destekê ji milî Bab es-Selamê ji Tirko digirin. Dibin navî em Cêş el Hur ew dikin lê çeto çeto ew dikin cebxone dikin çeto dişînin vî milî vo. Demeke dirêj e bi obîso bi hawino dixwazin çeto biparêzin. Li vê derê li Qestelê niha li hember Ezazê ye. Di rojên bê de tê vegotin ku şerekî dijwar bê derketin. Emîne Misto, Dengê Amerîka ji Qestelê.